Koronayê bandoreke gelek neyînî ser hemû mirovan kir. Derketina derve qedexe bû, kafe restoran hat negirtin, em ji dost û hevalên xwe bûn, em nikarin bişûna ba nas û hogirên xwe. Lê bandoreke erênî ji li ser me kir. Ew çi bû? Xwendina Kurdî pêşket. Piştî ku pandemî dest pê kir, qedexe dest pêkirin ji bo em wê stresa li ser xwe biavêjin, me dest bi xwendina Kurdî kir. Firotina Kurdî, bazara Kurdiya online geştir bû. Di serdema koronayê da ji ber sê sedemên giştî, bazara online ya Kurdî geştir bû. Ya herî girîng ew bû ku xwîner bêyî li kolan û pirtûfiroşan bi xeteraya koronayê re rûbirû bimînin, ji mala xwe dikaribûn xwe bigînin pirtûkan. Her wiha ji ber stres û acizbûnê bû rêyeke revêt nava malê da. Sedema sêyem jî ew bû ku xwîneran dikaribû xwe ji her welatê bigînin pirtûkan. Pirtûka Kurdî jî ji vê bazara online sûdê wergirt. Pirtûka Kurdî 2014 da meha îlonê cotmehê divî dewan mehan da 2014 da ava bû li Diyarbekir me ava kir ji xwe. Wî çaxê hin karên weke kovargerî min dikir, hin weşanxaneyan weke xebatkar alîkariya min dikir. Wî çaxê bi vî rengî hêdî tecrübeya min çêbû û min ihtiyacek di vî warî da alî online pirtûkên Kurdî ku bê firotin min dît û 2004 serê 2015 yekê çileyê me dest vî karî kir bi du hevalê xwe din re. Yani pandemî destpêkê de ji xwe demanû destpê kir teqrîben 15 roj firotona me ket çünkü millet bêhtir ket derdê paqijayê, derdê xarinê, tirsek bi vî rengî ket milletê. Millet aras pirtûk nefikirî, ne tenê em ez tahmîn dikim gelek kesan ketiye. Li piştî 15 rojê ku millet kete hundir, ket mala xwe. Millet nêrî ku heya demekî li mal dimîne biryardan ku bêhtir pirtûk bixwînin, biryardan ku bêhtir zarokê xwe fêrî Kurdî bikin. Ji ber vî dûyî heya me heyan ha online satışa me zêde bûye. Piştî ku gelek kes ji karên xwe bûn, da ku nekevin tengezariyê û vê pêvajiyê wekî heya me erênî bikarbînin, berê xwedan hînbûna zimanê Kurdî, hewldan bi rêya kursên zimên ên online zimanê xwe bi pêş bixin. Xwendina pirtûkên rêzmanî jî rêyeketin bû ji bo wan. Babetên ku herî zêde tên firotin hînbûna Kurdî ye, ji bo hînbûna Kurdî zêdetir tên. Yani wek online jî û wekî din jî gava tên li vir dera dikan jî dipirsin. Zêdetir kîjan mijariyên kîjan pirtûkê pêşniyar dikin ji bo hînbûna Kurdî. û bêtir jî mesela hînkar distînin online jî û li vir jî û Kürtçe öğreniyorum. Zêde ji bo ku qet Kurdî nizanin, Kürtçe öğreniyorum. Ku zanin zî hinek mesela bingeha heye dixwazin hînkerê bistînin ser wê didomînin hînbûna xwe. û wekî din zarokan gelek tên firotan. Ji gelek bajaran zêde tên xwastin lê zêdetir ku em bêjin. Herî zêde mesela Stenbolê, Wanê, Mêrdînê û Diyarbekir em dikarin bibêjin. Bajarên ku îsal lê zêde bûn û bo me bûn sürprîz, ew jî Muş û Bingol em dikarin bibêjin. Siparîşê wan gelek zêde. Her çiqas di salên dawiyê de roman û wêjeya Kurdî geştir dibe jî, nivîskar û weşanxane ji kêm xwendina Kurdî bigazincin ku pirtûk zêde nayên xwendin û lewma jî nivîskar nikarin debara xwe bi nivîskariyê bikin. Lê yên gazinc dikin ne tenê ew in. Bu 4 sal ez dest bi pirtûkên Kurdî kiriye. Beriya wî haya em jê nebûn. Tedê em dibêjin ya bi zimanê xwe em pirtûka bixwînin. Tiştêkî haya me jê nebe me bikare em jûl bibe. Na. Tego pirtûkek derdikeve bi zimanên Tirkî em afîşa li her derê dibînin. Ama ev kemasî di zimanê Kurdî de gelek zêde ye. Yani tune haya merv ji pirtûkê nû tune. Hewceyeke merv hewl bide, merv zêde reklama pirtûkên Kurdî weşanxaneyên Kurdî reklaman gelek zêde bike. Wexta ku pirtûkek nû derdikeve ez ji xêla hevalan re hîn dibim. İşte di Twitterê de ez hîn dibim parve dikin heval. İşte vî kitabê derketiye. Ji zêdebûna firotina pirtûkan jî, ji geşbûna wêjeya Kurdî jî eşkere dibe ku Kurd hay ji hene xelasî û pêşketina wan di nivîsandin û xwendina Kurdî da ye. Wek sêdayê Cegerxwîn jî gotî, zimanê me xweş, xeroş û ciwan ku pê bizanî nakî ziyan. Ger nas nenas, War TV, Amed.